Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 25 Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Gerîlayên azadiyê wê sibê gavek din a dîrokî bavêjin. Li gorî agahiyên ku Rojnewsê ji çavkaniyên pêbawer girtine, gerîlayên azadiyê wê sibê li ser esasê banga Rêber Apo û biryara Kongreya Duwazdehan a PKK'ê de gavek din a dîrokî biavêjin. Li gorî heman çavkaniyan Gerîlayên Azadiyê sibê wê bi civîneke çapemeniyê vê gava dîrokî ji raya giştî re ragihînin. Sema Kurdistan, Hevala Bêrîtan ji bo me xet û sozek e. Yek ji fermandarên Hêzên Parastina Jinên Rojhilatê Kurdistanê HPJ Sema Kurdistan di derbarê salvegera şehîd Bêrîtan Gulnaz Karataş de axivî. Kurdistan di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Şehîd Bêrîtan xetek wisa da avakirin ku dema jin bixwaze dema di rêka azadiyê de gav bavêje xwe azad dike û bedew dike. Bi terzê jiyan, têkoşîn, fermandarî û şerkirina xwe rê ji her kesî re da teyîsandin. Di heman demê de bi sekna xwe xeta teslîmkar ya ku teslîmiyetê qebûl dike û koletiyê hembêz dike şermezar û lanet kir. Di şexsê hevala Bêrîtan de tevahî jin hatin jiyankirin. Bi feraseta di şexsê xwe de azadiya jinê bi dest bixîne jiyan kir û ji bo xwe kir esasekî bingehîn yê têkoşînê. Sema Kurdistan di dawiya xaftina xwe de ev tişt gotin, Wek jinên cîwan bi fêmkirina Rêbertî de em çawa dikarin xwedî li berdêlên hatine dayîn derkevin? Ji bo vê yekê bang dikim ku hîn bêhtir Rêber Apo fêm bikin û bixwînin. Wek jin hêza xwe bizanibin û lêkolîn bikin ku çima pêwîstî bi tekoşîna jinê hebû. Li ser vî esasî wekî ku Rêber Apo jî dibêje sedsala 21an wê bibe sedsala azadiya jinê û ev sedsala azadiya jinê jî wê bi nivîsandina azadiya jinê dest pê bike. Di vê sedsalê de azadiya jinê wê bi destê jinê bi xwe were nivîsandin. Di dawiyê de berdewamiya vê nivîsê gel û gerîla bi hev re wê binivîsînin. Li ser vî esasî em hewl didin ku bi hemû hêza xwe ya heyî vê salê bikin sala azadiyê. Li Luzernê ji bo meşa Kölnê banga seferberiyê hat kirin. Beriya meşa navendî ku wê bi armanca azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di heştê mijdarê de li bajarê Kölnê Elmanyayê bê lidarxistin, li bajarê Luzern ê Swîsreyê banga seferberiyê hat kirin. Hevserokên Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Luzernê CDK-Lu diyar kirin ku amadekarî temam bûne û bang li gel kirin ku bi awayekî xurt tevlî meşê bibin. Hevserokên CDK-Lu Leyla Ekîncî û Ercan Guneş wiha gotin, Ji bo pêkanîna Banga Aştî û Civaka Demokratîk ku Rêber Apo di 27 Sibatê de dest pê kir, ev meş xwedî girîngiyeke krîtîk e. Em di serî de bang li ciwan û jinan li gelê xwe dikin ku biherikin Kölnê. Me di çarçoveya amadekariyan de her roj serdanan malan kirin. Em ê heta heştê mijdarê bi ruhê seferberiyê bixebitin. Yên ku bixwazin biçin Kölnê divê têkiliyê bi Navenda Civaka Kurd re deynin. Gel hem bi otobûs hem jî bi wesayîtên taybet dikarin bên veguhestin. Konmed, Denîz Undav ne bi tenê ye. Konfederasyona Navendên Civaka Demokratîk a Kurd li Elmanyayê KONMED, êrişên li dijî lîstikvanê futbolê yê Kurd Denîz Undav di maça Fenerbahçe Stuttgartê ya Lîga Ewropa ya UEFA'yê de bi daxuyaniyekê şermezar kir. Di daxuyaniya KONMED'ê de ev tişt hatin gotin. Denîz Undavê ku ji aliyê lîstikvanên futbolê yên Tirk ve hatine hedefgirtin û rastî heqareta zayendî û çîrên ji aliyê alîgiran ve hatiye ne bi tenê ye. Ji gelek deverên cîhanê bi taybetî jî Kurdistan û Tirkiyê piştgiriya ji bo Undav mezin bû. Wek KONMED'ê em hevgirtina xwe bi Denîz Undav re radigihînin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku polîtîkayên Tirkiyê yên li dijî Kurdan da ketiye qada werzişê û wiha domandin. Nijadperestiya ku bi riya lîstikvanekî futbolê li dijî gelê Kurd tê rewakirin bi awayekî zelal li holê ye. Konmedê bang li UEFA'yê kir ku peywira xwe bi cih bîne û got, Em bang li rayedarên UEFA'yê dikin ku tavilê lêpirsînekê li ser mijarê bidin destpêkirin û gavên pêwîst bavêjin. Bi girseyî serdana şîna şehîd Delîl hat kirin. Ji bo gerîlayê HPG'ê Delîl Weysî Ekîncî ku hat ragandin ku di çardehê Nîsana 1998 an de li herêma Besta ya Şirnexê şehîd bûye, li taxa Hîlal a Êlihê şîn hat danîn. Bi girseyî serdana şîna ku ji bo gerîlayê HPG'ê Delîl Weysî Ekîncî hat kirin. Gelek kes beşdarî şîna ku bi pêşengiya Mebya-Darê hate danîn bûn û sersaxî ji malbatê re xwestin. Şîna Şehîd Ekîncî wê sê rojan dewam bike. Li Amedê şeş cîwan hatin girtin. Platforma Cîwanê Welatparêz ji bo azadiya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan bi dirûşmeya Bi Rêbertiya Azad re ber bi jiyana azad ve di hejdehê Cotmehê de meşek li dar xistibû. Piştî meşê cîwan ji aliyê rayedarên akp û Wezîrê Karê Hundir Alî Yerlîkaya ve hedef hatibû nîşandan. Polîs di 21ê Cotmehê de li gelek bajaran di ser malan de girtibûn û şeş cîwan hatibûn binçavkirin. Cîwanên ku sê rojan di bin çavan de man û îro piştî îfadeyê li Midûriyeta Polîsan sewqî dozgeriyê hatin kirin, piştî biryara girtinê her şeş cîwan birin girtîgehê. Endamên Koma Amed Tahîr Elçî bi bîr anîn. Endamên Koma Amed ku dê li Amedê konserê bidin, Serokê Baroya Amedê ya berê Tahîr Elçî ku li ber Mînareya Çarling a li navçeya Sûrê ya Amedê hatibû qetilkirin li ber mînareyê bi bîr anîn. Endamên komê qurnefîl danîn cihê Elçî lê hatibû qetilkirin. Piştre jî çûn serdana Komeleya Jinan a Çand û Hunerê a Wêjeyê, Kaset û Mal û Ma Muzîkê. Endaman li Ma Muzîkê stran gotin. Hevdîtina komê yên li bajêr didomin. Konsera Koma Amed dê îro saet hejdehan de li Parka Newrozê were lidarxistin. Konser wê bê pere be. Du girdiyên ku piştî 30 salan hatin berdan li Şêx Mexsûdê bi coş hatin pêşwazîkirin. Îro du tekoşerên Tevgera Azadiya Kurdistanê Mihemed Emîn Îsmaîl 51 û Leyla û Lemya Osê 53 piştî ji girtîgeha dewleta Tirk a dagirker hatin berdan gihîştin taxa Şêx Mexsûd ya Helebê. Bi sedan şêniyên taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê her du tekoşer bi kulîlkan pêşwazî kirin. Di pêşwaziyê de fîşekên hewayî hatin avêtin, dayikan tililî avêtin û def û zurne hat lêxistin. Tekoşer Mihemed Emîn Îsmaîl di tekoşîna xwe ya li Qersê ya Bakurê Kurdistanê de di sala 1994 an de ji hêla artêşa Tirk a dagirker ve hatibû girtin û tekoşîna Lamia Osê jî li bajarê Sêrtê yê Bakurê Kurdistanê di 1994 an de hatibû girtin. Her du tekoşeran di nava girseyê de axaftin kirin. Silavên girtiyan ji wan re anîn û diyar kirin ku pêwîstî bi hembêzkirina destkeftiyên şoreşa nozdehê Tîrmehê yên bi saya fedekariya şehîdan fikr û felsefeya Rêberevo pêk hatiye heye. Çeteyên dewleta Tirk li Babê zarokek qetil kirin. Li gundewarên Rojhilatê Helebê zarokek bi destê çeteyên dewleta Tirk a dagirker hat qetilkirin. Li herêmên di bin kontrola hikûmeta veguhez de û herêmên ji hêla dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ve hatine dagirkirin, sûcên revandin, qetilkirin û her wiha didomin. Îro jî li gundewarê bajarê Babê yê Helebê di navbera şêniyan û endamên dewriyeyeke gumrukê de pevçûn derket. Di encamê de guleyek ji zarokek li zarokekî ket û jiyana xwe ji dest da. Di dîmenên şêniyan kişandin û çalakvanên Sûriyê belav kirin de rûyên êrişkarê zarok qetil kirî eşkere ne. Neteweyên Yekbûyî ji bo avakirina Sûriyê banga piştgiriyê kir. Nûnerê Neteweyî Yekbûyî bang li civata navnetewî kir ku bi lez beşdarî jinûve avakirina Sûriyê bibe. Cîgirê Nûnerê Bernameya Geşkirinê ya Sûriyê ya Neteweyên Yekbûyî Rewî Efganî ji AFP'ê re axivî û got, Jinûve avakirina Sûriyê di berjewendiya her kesî de ye û piştgiriya vejîna bilez a welêt dê nehêle pirsgirêkên nû yên mirovî û aborî çêbibin. Efganî anî ziman ku pêdiviyên avakirinê pir in ku ji qadên niştecîhbûnê, fêrkirin, tenduristî û binesaziyê pêk tên. Efganî diyar kir ku kêmbûna xizmetê û derfetên ne Derfetên kar nahêlin piraberên Sûriyê bi taybetî yên li Ewropayê vegerin. Lê hêvî kir ku xebatên avakirinê bibin sedema aramiya welêt û vegera penaberan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.